Li Rojavayê Kurdistanê Kurdên Êzdî cejna Çarşemba Sor pîroz kirin lê ne bi awayekî berfireh mîna her sal. Xwedê me tiştê xwe îdê hadir kirinê. Me hêkê xwe, me xwarina xwe, şekrê xwe, kulîçê xwe me gi çêkirinê, me gi anînê. Xwedê le wek dibê wek berê kêfa me tê û dilê me xweş bib Xwedê newerre. Ji ber xelkê me yê Iraqê hêsîr kirin, çi bi serê wan kirin, salê çûnî û îsal jî Efrîn werkirin. Û Xwedê dilê me naxwaz hema îca ji bo xatirê îda xwe û çarşema xwe me ev xiradê xwe anînê. Wekû her sal li Mala Êzdiyan li gundê Quzleçox mêvanên cejnê hatin pêşwazîkirin û di nava mêvanan de Êzdiyên Efrînî jî hebûn. Êzdiyê me Efrînê berî vê hîv salekê me jî eyd li wir dikir, me dawet dikir, me şînayî dikir. Sema îhtîlal bû. Efrînê îhtîlal bû. Me nika cejna xwe li Efrînê bikira. Em hatin vî gundî Qizirçoqê mala Êzdiya ye. Em li vira vê cejnê dikin. Cejna me jî bi îxtîsar ne tiştekî yanî pir me ne dawet e. Dengkirin e Sema Efrînê. Ji ber ku Rojavayê Kurdistanê cihê pêkvejiyana netew û ola ye, gelek kesayetiyên civakî û olî û siyasî cejna sersala Êzdiyan pîroz kirin. Em îro bi naviyarê beriya xweser yê herêmê Cizîrê em hatine mala Zîdiye ji bo em pîrozbayê wan bikin bi çarşemba sor. Û ev weta wî gelkî heye ge ev rêberî yê biratiyê gel e û em hemû bi hev re Kurd, Ereb, Yezîd, Siryan bi hevdû jiyan dibin heye em bigihên armanca xwe. Xemgîniya Kurdên Êzdî siya xwe avête ser cejna sersala wan jî û ta bi dîwarên malê xwe bi navê Efrînê xemilandin. Salane li vê deverê gelek şahî û govend û dîlan bi vê helkeftê bi rê ve diçûn. Lê vê salê ji ber rewşa Efrînê ev çalakî tev de hatine rawestandin û tenê bi bêdengî ev cejn derbas bû. Samiye Silêman, Rûdaw, Quzelçox.